Li Hewlêrê ahenga emzekirina pirtûka Devera Aşîta ya ya nivîskar û lêkolînerê Kurd Elî Şemdîn wekû semînareke guftugoyî hate lidarxistin. Doh roja Înê Dezgeha Sema ya Çand û Hunerê bi amadebûna siyasetmedar, rewşenbîr û rojnamevan û nivîskarên Kurd semînareke guftugoyî derbarê îmzekirina pirtûka Devera Aşîta ya nivîskar û lêkolînerê Kurd Elî Şemdîn demjimêr heftê êvarê li Hola Capitol li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê li dar xist. Ji ber pirsa kurdî pirsek siyasî yanî pirsa hebûna netewekê ye, pirsa pirseke cîopolatîkî ye yanî ji ber wê jî hemî êrîşên ku têne kirin çi di warê ragihandinê de çi ji aliyê rewşenbîrên ev pêkhateyên li hawîrdorên me mebesta wan yan jî armanca wan ku hilweşandina bingehên hebûna vê netewê bikin. Ji ber vê jî ez dibêjim ji stûbariya rewşenbîrê Kurd e ku karibe li hebûna me Kurdan ya dûrîkî xwedî derkeve, ne tenê wa jî dikaribe vê hebûnê di biryara siyasî de biçespîne. Ew jî stûbariyek dun tê holê, ew jî stûbariya siyasetmedarê Kurd e. Ku karibe li raya giştî, li aliyên hêzên xwedî biryar yên navdewletî pirsa kurdî wek pirsek siyasî bidine ser maseyên guftugoyê. Îro wek hûn dizanin semînarek me li ser pirtûka mî dawî a jimara 14 ye bi navê Devera Aşîta bi erebî ye ji xwe. Ew pirtûk yanî deverek ji deverê Rojava ye lê bi rastî wek nimûne bo hemû Rojava ye. Yanî di vê deh salê talî de êrîşek xurttir, tundtir ji alî şofîniyê ereb, nûserê ereb gelek lêkolîn çêkirin. Her yek xal tê de ye Kurd koçber in. Duayî rûxandina şoreşa Şêx Seîd, duayî cengê Cenga Cîhanê Yekem hatine Sûriya wek mêvan. Mixabin ew mêvan sînorê xwe derbas kirin wek Îsraîla Duwem dixwestin ava bikin. Ji bo wê helal dikin dibêjin heqê wa rejîma bû ew gavê ê xweparastinê ê îhtîrazî dijî Kurd kirin, zulm û zora li Kurd kirin. Yanî ew îtîbar dikin dibêjin ew koçber in û zêdegavî kirin. Ê me jî mecbûr bûn wa kontrol bikin. Ê min jî kî ev hewldana me ez her hewl didim bi dîkoment, bi belge, bi lê merce û lêveger û zanyariyê ku li ser erdê hene em tev kom kirine di maweyê çend salekî de min hewl da ku ez tiştekî pêşkêş kim cewaba bersiva Wê nerîna şofînî ye. Ez jî bêjim na Kurd ne tenê ji şerê cîhanê yekem ve li vê dê ne, bi sedê sala berî wê jî li vê ne nîşan hene, gir û asar hene, nav û karîzmatê mezin ê di warê dînî de, di ê reşenbîrî de, di ê civakî de, di ê di nav desthilata Sûrî de, ê ku seranserê sedsala bîsta de. Ew hemû kom kirine hemû yek tiştî nîşan didê ku Kurd berî wê qonaxê jî li vir bûn.